Ev rûke aîlek li vê kempê bî, Libnanî bî. Ev e teqrîben saleke li vê kempê de hê, vê kempê hê. Kemp e, bazar e. Ev aîla henê saleke di vê rê de bîn. Bes bo me digotin, bo security ya digotin heresa yanî. Xwe kiribîn filla, xwe kiribîn filla îro ke ji vê kempê xelas bîn çûn. Yani çawa Ereb bîn xwe kirin filla û çûn, mesela nanê xwe xwarin, tiştê xwe gotin mamê dîn dîn e, Xwedê Xwedê ye. Em çin de ser vî dînî me vê tedê me xwedan kir. Elhasil çi direw bi çi rast bi bes min çavê xwe dît bîne filla û mala xwe bar kirin çûn mal danê ji kempê xilas bîn. Êja bangam ew bû Kurda bes gel gava Kurd terka vî dînê DAIŞ'a bikin. Yekser Emerîkî û Ewropî û Yabanî ew ne ne ku tu bê filla ne hema bes terk bikê. Dê bêjin we şûle vî qewmê nîne ev qewme ne bisilman in û ne ereb in ne tirk in mecbûr in heqê vî vî miletî bidinê. Bes Kurd Kurd dit bisilman çi divên? Kurdistan jî divên, Mislim jî divên. Yani her du ki divên. Ê babo çê nabe te, te Kurdistan jî vêt û tu Mislim jî bê. Wextê tu bêjî ez Mislim im û ez Kurdistana xwe dixwazim gel dewletê Ereba û gel dewletê Îslamê û wê te birayê me ne. Tu van Ewropiya tu jî eyde wek wara tu dikê kafir û tu Emerîkiya dikê kafir û cihiya dikê kafir. Vê ji wana dersê bi xweş wegirtîn Selahedîn Eyûbî û bi tarîxa berê û Ermeniya wana wana. Bêj madem hîn ew in hema dê bila Kurd Bisirman heqê we bidite we. Bila Bisirman heqê we bidine we hîn jî Bisirman in. Em ne mecbûr in Tirkiye û Ewropa, Xelîcî û Siûdiye û Îranê wana em em hezara hezar eqdê tên ticaretê gel dikin. Hezara debabat firoşinê, tarat firoşinê, mesalih e. Dinya tu xwe zanî mesalih e te pare hebit te hemî tiştê hey. Em debabat firoşte wana, em tarat firoşte wana, me mesalih li gel Siûdiye heyn. Ev ê te hemî îslam in. Em neşin di hemî rojekê bin zidê me sera vê qerarî em em bikin dewlet. Vêca neşin van van hema ji xwe vekin û hîn jî her bisirman. Lê ew dibêjin bila madem hîn bisirman em bila ew heqê we bidine we. Hîn her bisirman we çi dît vê. Xilas hîn bisirman behsê Kurdistanê nekin. Vêca çêna bi te her du bivên. Te Kurdistan jî vê te te Daişistan jî vê. Vêca we çi pare û ew jî sinduq neqd dewlî bi erebî dibêjin yanî ev ew ew sinduq Umem Mutehîde we we çi pare lêk nedaye we tiştek nîne yanî ev dinya pêş we wek dewlet dewlet serê hizbêt we hemî îflasê dayîn filseket wê sinduqê de nîne filsek filsek filseket Kurdistanê jî hemî çû Tirkiye û hemî çû Îranê û hemî çû Ravîn çûn dewletê Ewropî û ev veşardine porê te. Herêkê neg bi xwe birin. Vêca di çawa wekin dewlet birayê min? Çawa bi dîfwa vebin? Man ille hîn terka vî dînî bikin heta bi însanetî bêne we.